افسروکا گشتی آدم پارتیه تولای حاتم اوغولاری ده کمجوینا پارتیا خود لمجلس آخوی حاتم اوغولاری دیار کرگو قانونا دیوره درخستن دوی تنگ نگی دست گرتن هر وها جیگر سروک مهپی فتی یلدز جی درباره پیشنوما قانون ده گوت دوی قانون به KCK o PKK ve Gredayibe. Değerli konuklar ve ekranı başında bizleri dinleyen değerli Hevseroka giştiya Dem Partiye Tülay Hatimoğulları di komcivîna partiya xwe de anî ziman ku qanûna çarçoveyî ji bo demokratîk bûyînê dikare bingeheke xurt deyne. Hatimoğulları destnîşan kir ku divê qanûnê de şert û mercên Birêz Ocalan bi cih werin û bikaribe bi awayekî azad pêvajoyê birêve bibe û bikaribe bi hemû beşên civakê re hevdîtinan bike. Divê weke mutabaqata dawî qanûn derbikeve. Tülay Hatimoğulları da xeftina xwe de balkişand ser qanûna çarçoveyî û hagot. 2 salin pêvajotê nîqaş kirin. Niha jî behsa qanûna çarçoveyî tê kirin. Heyeta me di 20 tîrmehê de bi Birêz Ocalan re hevdîtin pêkanî. Di 21 tîrmehê de Birêz Numan Kurtulmuş serdana me kir û diyar kir ku beriya meclis bikeve betlaneyê qanûn dê were meclisê. Divê ew qanûn tengneyî destgirtin. Hatimoğulları her wiha got ku Birêz Ocalan ji hemû gelên me re silavşandin û da zanîn ku ev nêzîkatiya Birêz Ocalan ji bo çareseriyê pir biwate ye. Tülay Hatimoğulları destnîşan kir ku veger ew e ku yên derketine sirgûnê bikêjin welat, yên di girtîgehan de bikêjin malbatê, yên ji kar hatine dûrxistin bikêjin kar û haberdewam kir. Di qanûna çarçoveyê de bendewarî ew e ku mîsogeriya demokratîk bûnê pêk bînin. Divê qanûnê de şert û mercên Birêz Ocalan bi cih werin û karibe bi awayekî azad pêvajoyê birêve bibe. Karibe bi hemû beşên civakê re hevdîtinan bike. Divê qanûn bi mutabaqatê pêk were ku li ser erdê pêk were. Herî dawê Tülay Hatimoğulları balkişan ser kongreya partiya xwe û diyar kir ku amadekariyên wan ên kongreyê berdewam dike. Ji hêla din ve cîgirê serokê MHP Fetî Yıldız jî di derbarê qanûna çarçove de ji rojnameyekê re nirxandinan kir. Fetî Yıldız got ku qanûna çarçoveyî ya ku tê payîn ku pêşkêşî meclisê were kirin divê bi taybetî bi PKK, KCK ve Gredayibe. Yıldız dema ku agahiyên ku rêzikname dê li gorî cûreyê sûc werin dabeşkirin vê nirxandinê kir. Rêziknameyên li ser bingeha cûreyên sûc dê prensîba awkeviyê ya ku di destûrê de hatiye diyarkirin divê bin pê nekin. Rêziknameyên ku bi ezmûna dîrokî û kapasîteya xurt a Meclisa Neteweyî ya Mezin a Tirkiyeyê werin çêkirin, dê li ser prensîbên gelemperiyên qebûlkirî û rêziknameyên qanûnî yên zelal bin. Berfrehiya wê, encam û garantiyên ku ew peyda dike dê di çarçoveyekê de werin afrandin ku dê pergala nirxan a normên qanûnî xeraneke. Cîgirê serokê MHP Fetî Yıldız her wiha got ku rêzikname dê di sîstemekê de werin çareserkirin ku hestek bêcezatiyê çê nake û neheqiyan nedîtî nake.